duyemîn girtîgeha herî mezin a nivîskaran û mezintirîn zindana nivîskarên cîhanê. Di raporta xweya dawî de, Komeleya PENa Amerîkayê ragihand, hejmara nivîskarên girtî li cîhanê bo şeşemîn sal li pey hev zêde bûye û di warê azadiya derbirînê de Çîn, Îran, Erebistana Siûdî, Vîetnam û İsraîl pêşengin. Li gorî ve raporê ku roja pêncşemiyê bîst û çarê gulana 2024 anhat veşandin, li çil welatan bi giştî 300 û heftê û 5 nivîskar di zindanan de ne li gorî sala borî 130 û 9 nivîskar li sîv û welatan. Di rêzbenda nû ya Endeksa Azadiya Nivîsandinê de Çîn bi 118 nivîskarên girtî mezintirîn girtîgeha nivîskaran li cîhanê ye û Îran jî bi 43 nivîskarên girtî di pîleya duyem de ye. Lê ji hejmara giştî ya nivîskarên girtî li Îranê 13 jînin û ev welat bûye mezintirîn zindana nivîskarên cîn li cîhanê. Li gorî Komeleya PENa Amerîkayê ev statîstîk nîşan dîdin ku nivîskar di parêzvaniya guhertinên siyasî û civakî de rola sereke dileyzin. Di nav de li dijî kanûna hicaba mecburî û hewldana bi dawîkirina cezayê darvekirine.